Navê min Sureya Mistefa ye. Ji navçeyê Bilbilê ji gundê Qestelê Xidîro. Navçeyê Bilbilê navçeyekî dîrokî ye. Bi xwe ji 46 gundo pêk tê. Wekû navçe ji dîrokê de bi her du çiyayên gir tê naskirin. Bi rastî çiyayê gir yê mezin ser astê Heleb yê herî mezin e. Wekû rejîma Sûriyê vê re dibîn çiyayê Heleb nav lê kirine. Lê wekû navçeyê vê re dibîn çiyayên her du çiyayên gir. Yanê di serê girê mezin de ucaqek heye. Yanê heta wextê ku bûyarek yan tiştekî çêdibe yanê qenaetê wê hemwelatiyên navçeyê bi wê ucaqî heye. Yanê bang dikin heta ku pêk were. Di heman demê de yanê navçeyê ji dîrokê de navçeya yekemîn di Efrînê de ye û yê herî kevn e yê ku destpêkê hatiye avakirin û yê ku herî destpêkê jî lê kehrebe yanê hatiye temdîdkirin. Heman demê de yanê firne lê hatine çêkirin yên ku herî destpêkê de av lê hatiye çêkirin. Ji ber ku gor coğrafiyê wê nêzîkî Bakur e yanê di gor wê zû hatî yanê destpêkê de Di Efrînê de di wir de tişt hatiye çêkirin berî navçeyên di. Ji ber wê jî yanî ewkî wê û dîrokî heye. Heta ji dîrokê de ji gundê Dêrsiwanê de heta Mîdan Mekvezê giştî navçeyê Bilbilê bî. Lê piştre wextê ku teqsîm îdarî çêbîye yoş yoş yanî gund jê ew kirine jê qut kirine. Niha di birî berî ku em ji Efrînê derên gor teqsîm îdarî yê îdare zetiyê 46 gundê yanê dihat birêvebirin. Niha bi rastî yanê wekû hemwelatiyên Bilbilê yanê bi çi tê naskirin? Yanê bi welatparêziyê xwe tê naskirin. Bi rastî navçeyê ku herî zêde şehîd tê de hebîn yên ku yanê parastina erdê xwe welatê xwe kirine. Yê ku herî zêde bi adet û teqelîdên xwe yê ku komkirinê civakê çêdike heman heman demê de yê ku meselen bi adet û teqelîdên kevnar yê ku meselen alîkariyê hevde dikirin yê ku li kêlek hevde disekirin heta di milî meselen xwarinê de meselen xwarinên ku Efrîn pê dihat naskirin heta niha jî berdewam e. Heta demê ku em goçberî vi derê Şehba bîne heta niha em dibînin meselen hemwelatiyê Bilbilê yanî îhtîfaz kirine bi wê adet teqelîdna berdewam dikin. Navçe yanî çawa bi ziyaretên xwe jî dihat naskirin. Yanî pir hemwelatiyên wê derê qenaetê xwe bi meselê ziyaret û meselê ediyan hebîn meselê baweriya. Niha heta ziyaretek heye vê re dibîn ziyaretê teknê bi navê jinikê tê naskirin Fatê Yûsif. Yanî rastî yanî navçe û ji navçeyên derdorê jî dihatin yanî wê ziyaretê qenaetê xwe pir pê hebîn bawerî pê hebîn yanî tiştek dixwestin yanî dihatin wê derê. Yê din jî heta gundik heye gundê Eşwînê bi navê jinikê de tê naskirin û ser wê jinê jî yanê ji dûrikê de yanê ew in gende hene berxwedanî gende û hêzik gende heye hêza jin derdikeve holê. Di vir de çi tê bîrîkirin? Navçeyekî dîrokî ye heta di dema xwezayî de dema di salî salerî de yanê di vê navçeyê de hin bûyerin jin derketine yanê Bûyerên ku hêza jin bêle dike, îrada jin derdikeve. Ev bîne bes. Baş. Tab niha wek navçe heyanî niha mesela miletê navçe heme jî xwarinekî yê herî kevnar yê navçeyê çi ye? Mesela tiştê ku bêle dike îşte tam meselê ku welatparêziyê navçeyê Bilbilê ê hemwelatiyê vê navçeyê. Niha em dibînin piştî goçberiyê li vê Şehbayê meselen piranî malbat li vir dimînin. Belkî pir kêm yanî ji vir derketine. Derdorî miletê xwe dimînin, derdorî rêxistinê dimînin. Yanî adet û çendê xwe û tiştê ku pê ve girêdayî, tiştê ku Efrîn pê tê naskirin, taybet navçeya Bilbilê tê naskirin berdewam dikin. Mesela heta di meselê xwarinên Efrîn pê tê naskirin, navçeyê pê tê naskirin. Mesela yek jê xwarinê kutoyiyê ye. Mesela heta niha di herê malbatina wek yanî çû bîranîn bi xwe re bîr tînin û çêdikin. Yanî bi rixmî ku mesela astengê ku heye, hîsarê ku heye, bihabînê ku heye ji xwe re wek remzekê dibînin. Îşte xwarinê Kitoyê yê ku herî zêde pê Efrîn tê naskirin û hemû navçeyên Efrînê pê tê naskirin. Taybet jî wekû bilbilê yanê û xwarinên kevin mesela wekû kitoyî ye. Wekû meseleyê kûlik e. Yanî pir xwarina ji xwe re wekû remz bi bîr tînin û berdewam dikin wê tiştî li vi derê. Heta meseleyê ku kombîna li serî hev. Bi rastî em dibînin ku malbetekî bilbilê di ku derê de ye li derdorî xwe kom dike yanî dikişînê ku malbetên din jî derdorî hev kom dibin. Bilbilê em kêne bibîn bi keynê xwe jî dihat naskirin. Mesen taybet bilbilê di ortê gund de kene hebî bi wê keynê dihat naskirin. Berê ku meseleyê temdîdê avê çêbibê hemû gund li ser wê keynê meselen qorta mesen betane bîn cil bîn dişûtin û avê xwe jî jê dibirin mal. Piştre temdîdê avê ewel navçeyê li bilbilê çêbî. Niha ciyên ku li bilbilê deşt her malekê keynê xwe heye. Her malek di hundirî malê di hundirî hewşê xwe de mesen bîr kulan e. Mesen xwezêya bilbilê pir xweş e. Hin çiya ye û hin jî deşt e. Meseleyê çiya ye meselen cografîkî yanî pir xweş e. Mesen taybet li ser girê mezin Sûretê li ber Apo hat çêkirin bi kevro û hemwelatiyên kesê ku xwe bi retê xwe tê de hene. Meselen yanê sûretê li ber Apo li ser çê resim kirin wekû remzikî bî û bi rastî pir cihê moralê bî û dijmin jî demê ku destpêk ku xwest ku di vê navçeyê bikefê û dagir bike destpêkê wê sûreta yanê hat îstihdafkirin û hat wextê ku xero kirine bi rastî meselen Yên em pir xemgîn bîn pê û heta niha jî demê ku em tînin ziman mesen ji me re pir ciyê êşê.